Merheba ji we re, bi xêr hatin. Ez ez ji Rojhilatê Kurdistanê hatime wê derê. Kîjan bajarî? Ji Urmiyê. Ka navê xwe me bide naskirin. Ez Bextiyar im ji Urmiyê, ji bajarê Urmiyê. Ez hatim wê derê bo Newrozê. Ema bi daxewe, bi daxewe polîsê dêre gelek zehmetî astengî derxistin. Em wan şermezar dikin. Em Newroza her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin. Tu taybet bo Newrozê hatî? Ez taybet bo xatira Newroza Amedê û Wanê ez hatim. Ez duh Wanê bûm, îroj ez hatim Amedê. Ez Newroza her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Baş e, weke Kurdekî Rojhilatê Kurdistanê te çi cudahî dîn di Newroza Wan û Amed û ên Rojhilatê Kurdistanê de? Bi rastî ew Newroza ji Bakurê Kurdistanê Newrozekî bi taybet e. Yanî tu her çar parçeyê Kurdistanê çênabin bes wê derê ew Newroza çêdibe, ew hefla çêdibe. Ji ber wî em gelek bi keyfxweş in. Hêviya me ew e Rojhilatê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê Li her derê cîhanê ev Newrozane bi vê asteyê bê ne pîrozkirin. Baş e, ew rêwresma ku ji vê derê derkeve, peyama ku ji vê derê derkeve, girseya ku li vê derê kom bibe, ji bo parçeyên din yên Kurdistanê hesteke çawa bi xwe re tîne? Ev hesta wê derê ji bo azadiya gelê Kurd, neteweya gelê Kurd, her çar parçeyê Kurdistanê, her çar hizbê me yê sereke bibin yek, Yekîtî û biratî ji bo me hemiya lazim e ew e. Dijmin, Îran, Tirkiye, Iraq, Esed hemû dizanin ku em Kurd nabin yek ji ber wê baskê didin me. Em dibî bibin yek, em dibî ji bo her çar parçeyê Kurdistanê em bibin yek ku dijmin nekarî me, ku dinya bizanibe em kê ne. Ema bedaxewe, bedaxewe, zor bedaxewe ewro hinde Kurdê me yê her çar parçeyê Kurdistanê ferq ji dayê têxine navbeyna me hemûyan de. Ew dibêjin ew PKK, ew dibêjin YKT, ew dibêjin PDK, ew dibêjin nizanim kê ye. Ev tişta bila rabe. Kurdistan yek e, Kurd yek e, em hemû yek in. Bes hêviya me azadiya her çar parçeyê Kurdistan e, hêviya me azadiya gelan e, gelê Kurd, Tirk, Ereb em hemû însan in, em hemû bi hev re bijîn. Ema Heqê me Kurda jî heye li wê dinyayê. Em nêzîkê 60 milyon Kurd in. Îro ke em dixwazin li her dinyayê de em bên nasîn ku em yek in. Ew ew tişt sehne, ew Newrozane ji ber wî tiştê ye. Em bi xwe dinyayê bidin nasîn. Gelek spas mala te ava ser sera ser çavan radê.